Îro Şaredariya Gel ya Kobanê bi riya Zoomê bi Şaredariya Lohnê ya Almanyayê civînek danesînê li dar xist. Ew civîn weke amadekariyên ji bo îmzekirina peyamên şîrîkatî û hevkariya pêşerojê di navbera her du aliyan de pêk hat. Şaredariya Almanyayê amadebûna xwe ji bo peydakirina piştgirtinên teknîkî û danûstandinên pisporî de di gelek waran de diyar kir. Her wiha rewşa xizmetguzariya li Kobanê, rêbazên çareserkirinê û mekanîzmeyên ku Şaredariya Lohnê ya Almanyayê dikare pêşkêş bike, hat nîqaşkirin. Rast e îro kesên li vê derkê hazir, kesên hane niha warê hevdîtinê dikin, kesên hane ku di Meclîsa Şaredariya Kobanê de cî digirin. Ji ber wî hawî em niha ketine qonaxeke nî û em me dest bi kar kiriye. Hûn pêşekî parve dikin niha rewşa we çi ye, kîjan pêvajoyê de nebûn û hûn çi dikin yanî pratîkê de ji ber Wollen sich im Team zwei Gesellschaften stellen. Seit 2014 gibt es halt in Kobane diese Bürgermeister und diese Ämter, die dort vertreten sind und seit 2014 hat sich immer wieder viel geändert in diesen Ämtern. Da. Ich würde erst mal vorschlagen, dass wir noch mal. Qonaxa em tê de a niha piştî şerê giran çêbûyî li ser Kobanê, em dixwazin qonaxeke nû de piştî entegrasyon çêbûyî em ketine gaveke nûyê, pêngaveke nûyê. Ji ber ku îhtîyac û pêwîstiyê Kobanê gelek in, piştî ji şer derket. Tê zanîn hîro dayînstandineke me bi bajarokekî Almanî re hebû, vê re dibên Lohen, girêdayî Pensilvanyayê, Şemal Rhein vê re dibêjin. Me xwest, wan jî xwest em hev nas bikin, me bibînin, em wan bibînin. Rewşa me çi ye piştî va gotinê enteregisyone û têndî mace û çawa dimeşê çi nameşê. Me jî bi wî hawî gor hevdîtineke kin me çêkir. Me ji wan re got eva bajarekî Kobanê ye, dawî û şer tê de derbas bûye û em jî ne dikir ser nigê xwe bin, me projakê nê dest pê bikiriye. Pêşerojê em karin çi bikin. Hema aniha rewşa me hîn tiştekî ney zelal e, em bibêjin wa temwîlê me, perê me wê çi bikin çi nekin. Wan jî pir kêfxweşiya xwe anî ziman ku em pêşerojê hev bîtîtin bibînin û em karin projan pêşkêş bikin ku ew alîkarê me bin û em çi.